Birayê min çû teva vê şoreşê bû di 92ya de. Mekteb dixwand, fakulte dixwand li Eskîşehîrê îqtîsad fakultesi qedan li Enqereyê dişixulî û wê çaxê damîşê heqaletê zilmê nebû li wê derê rabû çû teva şoreşê bû. Însanekî çito bû? Însanekî pirî baş bû. Sirûc gîzan e. Mislim Qaplan bû nava xwe. Bi zariyê re zari bû, bi mezina re mezin bû. Ê 70 salî re jî hevala xwe hebûn pir bûn. Ê hevanekî pirî baş bû. Ne bên birayê min e, ez wanî bêjim. Ama di vê şoreşê de jiyana xwe ji dest da. Em nizanin merzela xwe li kur e, em nezanin hestiyê xwe li kur in. İşte ez dixwazim em merzelî wî bibînin, em hestî wî Hestiyê şehîda gî ehedî naxwazim kesek bimre. Ez dixwazim yanî ne polis bimre, ne esker bimre, ne gerîla bimre. Zaten PKK jî xwe fes kir, sîlah danî, dixwaze siyasetê bike. Yanî vê siyasetê jî hêdî îznê bidin. Yanî rê vegin. Ku hûn rê venegin se va însanan viqase zilm dî, viqas heqalet dî, viqase şehîd ket, dîsa jî barişê dixwaze. Her dayikeka me du zarî xwe şehîd bûne, sê zarî xwe şehîd bûne, çar zarî xwe şehîd bûne, dîsa divê em barişê aşitiyê dixwazin, aşitî, aşitî. Yanî gerek qarşî vî gelî Tirk jî hêdî bersivê bidin. Bêjin ku va gelî Kurd viqas însanî xwe şehîd ketiye, viqas ewladî dayika şehîd ketiye, dîsa jî aşitiyê dixwazine û em gî aşitiyê dixwazine. Ji bo aşitiyê gelê Kurd jî gelê Tirk jî dî eskera, dî polisa, dî gerîla, dî hepsiya gerek gî dest bi hev din. Gerek rabin derkevne meydanê hêdî bes e. Em hêdî bes hindir de rûniştin. Zariyê me çûn, birayê me çûn, xwişka me çûn, bava me çû, birayê me çûn. Ama em hêdî naxwazin kes bimre. Em naxwazin ti hindirî di dayika bişewite. Em vê dixwazin, em barişê dixwazin, em dixwazin gelî me Kurd jî hêdî derkeve, em dixwazin hêdî serok jî derkeve. Em fîzîkiya serok dixwazin. Zatî fikra serok bi tûnî dinyayê, bi tûn dinyayê ne Tirkiye tenê, bi tûnî dinyayê, bi tûnî Orta Doğê fikra serok yanî qebûlgiriye û bersiv jî dayêge ye. Gelî Kurd tek bira gelî Kurd û gelî Tirk dest bi hev de ne Tirk bimre ne Kurd bimre. Gelê Kurd çi dixwaze? Gelê Kurd nasnama xwe dixwaze, zimanê xwe dixwaze, çanda xwe dixwaze. Yanî ku heta rîya îro çi heqalet diye hêdî wê naxwaze. Tirk çi dixwaze se, Tirk çi yaşamış dibe Ereb gerek gelê Ereb jî ne kurmanc tenê. Ereb jî, Kurd jî, Çerkez jî, Suryanî jî, Ermenî jî, Elawî jî kî çi dixwaze se zimanî şorê bike bira wî zimanî şorê bike. Em jî gelê Kurd em jî vê dixwazin. Em dixwazin bi zimanî xwe şorê bikin, bi çanda xwe bijîn. Bi mala xwe de bi zarî xwe re şorê bikin, li mektebê bi zarî xwe mielim mamoste bi zarî me re kurmancî şorê bike. Yanî va însana me, va gele me, va zariyê me, va xwişk û birayê me sewa çi çûn? Sewa vê heqaletê, vê zilmê çûn. Va zilma qebûl nekirin, çûne vê şoreşê. Niha jî sere si saliyê jî barişê dixwazin. Dibên bariş, serok dibê bariş, bariş, bariş. Ez vê dixwazim. Yanî serok pêvajok dest pê kiriye. Em jî dixwazin vê pêvajoyê mesela PKK bersiv da, sîlah berra da, mesela yanî dêdixiya serok kir. Em dixwazin qarşî vê jî dewlet jî bersivê bide. Mesela dike çi bike? Tiştekî pirî ney zor e. Va heqe xwe zatine, va hepsiyana bina zîndana giya derxîne, kilîtê li bina hepsa xe, serok derxîne, ê sere çiye jî dakevin werin siyasetê bikin.